Oleksî ji dayikbûyê Ukrayniyê 17 salî ye. Li sala 2014 demê şer li herêma Ukrayna Donbas rûday. Xêzaneka Amerîkî ew û xwîşkên wî ji sêwîxaneyekê li Donetsk wergirtin û bi xudan kirin. Li vê dawiyê ew digel babê xwe vegeriyaye herêmê ji bo ku harîkariya Ukrayniyan bike yên ji ber hêrişên Rûsya derbazî Polanda dibin. Ez hatim vê derê da ku bi erkê xwe rabim û alîkariya Ukrayniya bikim. Ji ber ku ji bo min ew mala min e, mala min ya resen e. Dema ku ceng li Ukrayna dest pê kir, ez rast hatim Amerîka. Îja çend hefteyan piştî ku em derketin, ceng li Donetsk dest pê kir. Wê demê ez hatibûm xwedîkirin bi rengekî ku ji cengê hatim dûrketin. Ez ji Amerîka hatim vê de da ku alîkariyê bikim. Ew xwebexşe digel rêkxistina World Central Kitchen ku rêkxistineke li heşt xalên sînoriyên navbera Polanda û Ukrayna de kar diket. Dema wê çend demjimêran piştî destpêkirina hêrişan, ew ê rêkxistinê dest pê kir xwarinên germ pêşkêşî xelkî kirin û her wisa xizmetên xwe berfireh kirîne bo welatên cîran digel Hungariya, Moldova û Romanya. Ana Borestîn, rêvebera karûbarên rêkxistinê dibêjît ku xwarina germ giringtirîn tişt e bo koçberan. Refugees. Having World Central Kitchen kind of. Ew dê alaya şîn niyasin û dê zanin ku li wêrê tiştek heye ku li benda wan e. Ji xwarin û vexwarinê di vê rêya tirsinak de ji bo wan amade ne. Hindî pê tivî bi me be em dê li vêrê bîn. Em bawer dikin ku xwarin mafê mirovan e û ev e mafekî lezgîn e. Dema xelk birsî dibin û dema di qeyranê de ne, pêtiviya wan bi xwarinê heye. Ji bo peydakirina xwarinên taze, Rêkxistin kar digel xwaringeh û barhelgirên xwecihî diket. Ji bilî pêşkêşkirina xwarinên germ, ew berhemên xwarinên hişk jî dide hevkarên xwe li Ukrayna da ku givaştinê li ser dabînkirina xwarinê kêm biket. Em li vê derê ne li Polanda. Ew piştevanî û alîkariya em ji xelkê Polanda dibînîn pir ya baş e û em dibînîn ku dilxwazên ji seranserî cîhanê Li me dayika ne. Çadir hene, rêxistin hene, komên pizişkî hene. Mirovên ku her cure xizmetekê pêşkêş dikin û piştgiriya me dikin ku harîkariya wan kesan bikîn yên derbazî sinûrî dibin. Nûke ev xêzane derbazî sinûr bûn. Ji bo Rondka hatîne ku gundeke nêzîk Kîev hatiye bombebarankirin. Rokêt li gundê me ketin. Ji ber ku pêwendiyê me tune bûn, me nizanîbû ka çi bûye. Roja din ez çûme navenda gund û min ev zanîbû. Nvar yê Ermenî ye. Li sala 2008 de demê Rûsya beşek ji Georgia dagîr kirî, ew li Ukrayna bi cih bû. Ermenî, Gurcî û Ukraynî. Piştî 14 salan ew li Polanya bû penaber. Xêzana wî digel 1.9 milyon xelkê dîne. Ev e şer dest pê kirî li 24 ê Reşemê were derbazî sinûran bûyn. Christina Kevin balyoza Amerîka li Ukrayna seredana xalên sinûrî li Medîka kirin û gotî. Niha rêkxistinên Netewên Yekgirtî hatine danan û dest bi karî jî kirîne. Li Amerîka jî ji roja yekê were harîkariyan bo her du aliyên mirovî û aliyê ewlehiyê firê kirîne. Polanda kar li ser peydakirina stargehan bo xelkê Ukrayna kiriye. Her wisa digel dana mafê karkirinê û yê perwerdeyiyê.